Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî xuşk û birayên hêja, em ê îro di sohbeta xwe de behsa î'tîkafê bikin. Bê ka mana î'tîkafê çi ye, fazîleta î'tîkafê çi qas e û Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam çi qas ehemmiyet û önem daye î'tîkafê, em ê behsa wê bikin. Di dînê Îslamê de mana î'tîkafê ev e ku mirovek bi niyeta îbadet hinek wext li camiyê bisekinê. Î'tîkaf îbadetekî sunnet e û xêra wê jî zehf e. Sunnetiya wê bi Qur'ana pîroz û sunneta pêxember û îcma'a ulema sabit e. Ew mirovê ku dikeve îtîkafê de ji dinyayê û ji îşên dinyewî xwe vala dike û berê xwe dide mala Xweda Cele Celaluhu mizgeftê. Ew bi îbadetkirinê berê xwe dide bal Xweda Cele Celaluhu ve, li mêja dike, Qur'ana pîroz dixwîne û bi zikrê Xweda Cele Celaluhu mijûl dibe. Dilê xwe Hişê xwe ji karên dinyayê û ji mijûlayiyên dinyewî vala dike. Li ber deriyê Rabbê xwe disekine û xwe dispêre rehm û mexfîreta Xuda Celle Celaluhu. Bi vî hawayî Xuda Ezze we Celle wî efû dike, rehma xwe lê dike û wî ji gunehan paqij dike. Î'tîkafa sunnet wextekî belî û sûreyeke belî jê re tune ye. Çi demî bixwazê karê bikevî î'tîkafê de, çi qasî bixwazê karê di î'tîkafê de bimênê, çi demî jî bixwazê karê ji î'tîkafê derbikevê. Mirovê ku çû camiyê, çû mizgeftê, dema ku dikevê camiyê de bibêjê Neweytu sunnetel î'tîkafî lîllahî teala, Ya Rabbî min niyet e ji bonî te bikevime î'tîkafê de. Weha niyeta xwe bênê, xêra î'tîkafê jê re hasil dibe û Xudan xêr dibe. Î'tîkafa xêra wê herî zehf ew e ku mirov Di deh rojê dawiya meha Remezanê de bikevî îtîkafê de. Lewra Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bê bi xwe jî di deh rojê dawiya meha Remezanê de dikete îtîkafê de heya ku wefat kir. Piştî wefata Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam jî pîrekên wî diketine îtîkafê de. Pêxemberê Xweda silavên Xweda li ser bê tewsiye kiriye ku mirov di deh rojê dawiya meha Remezanê de bikeve îtîkafê de û di derheqê xêr û fezîleta wê de wiha gotiye, Men i'tekefe eşren fî Remezane kane ke hecceteynî we umreteyn. Çi mirovê ku di deh rojê paşiya meha Remezanê de bikeve îtîkafê wekî ku du hec û du umre kirin. Wilqas xêr jê re tê nivîsandin û Xudan xêr dibe. Di hedîsekê dî de Pêxemberê Xuda silavên Xuda li ser bê di derheqê mukafata wî mirovê ku dikeve îtîkafê de wiha dibêje, Huwe ye'kifu zinûb we yecrî lehu minel hesenatî kulliha Mirovê ku dikeve îtîkafê de Wî xwe ji gunehan parastiye û xwe ji gunehan dûr kiriye, her wekî ku xêra bike, her weha xêr jê re têne nivîsandin. Xuda Cele Celaluhu taet û îbadetê me ji me qebûl bike û bigerîne ji bonî wecihê xwe, me ji gunehan dûr bike û me ji ezabê cehenemê biparêze. Me û we teva Ji xêr û bereketa meha Remezanê û ji xêra î'tîkafê bêpar nehêlê. Amîn. Silav û rehmet û mexfîreta Xuda tim û daîm li ser we bê, hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.